Cimata hazir, xêrxwazên hazir, em îro kom bûne carekî jî bîr bînin mêrxwaz, maqûlê qurna 21î Apê Mîrze. Hema vî rojî çar sal pêş de Apê Mîrze emrê xwe dê cî anî xatir ji me xwest. Rastî jî em çiqas jî xeber din bona nemir Apê Mîrze hilbet cê xeberdanê heye. Em çiqas behsa kar û xebata wî bikin hê cê gotinê jî wî hebe. Herge defter bêne neşirkirin, herge fîlm bêne çêkirin rastî jî hêja ye. Balku demekî wisa çetin bona miletê me ew camê re hat. Pê xizmeta xwe, pê kar û xebata xwe bona me bû star. Star balku nek tenê bi avakirina ziyareta û tevgera miletiyê, rêxistinên civakî, her wisa jî emekekî mezin pêşdanî kîjan wekî ma piştî kulîsa. Behsa çi gelekî kêm hatiye kirin, lê îro em vira kombûnayekî bîr bînin wî camêrî her wisa jî behsa kar û xebata wî bikin. Herge me agadarî bida sedan hezaran meriyê bixwastana vî rojî kêleka me hazir bûna, lê cemata Moskowê vir hazir rûniştiye stûdya me de her wisa jî kesên hene ku bi rêya înternetê wê beşdarî programa me bin. Em ê îro behsa rehmetî Apê Mîrze, kar û xebata wî bikin, her wisa jî behs bikin ka ew tevgera wekî Apê Mîrze dest pê kiribû çawa gerekî bê berdewamkirin. Wisa jî em bêjin wekî serxetê nihaka birêz Mîrze Dinayî û birêz Tamaz Tahsinî her wisa jî civat civata Êzdiyan ji Almanyayê wê beşdarî programa me bin. Navbera programa em ê behsa wan jî bikin. Nihaka em rêzê bidin bira cimata me biaxive piştre jî em ê bizvirin stûdyoyê. Kekê Mîrze helbet em zanin wekî wek gelek cara tevî Mam Mîrze wek kar û xebat kiriye her wisa jî bi şexsî hûn hev re nas bûn. Me dixwest hinekî we behsa Apê Mîrze bikira çavnasbûna wek hîngê çêbiye û hilbet rola wî di nava civaka Êzdiya de û dîroka Êzîdxanê de çi bû? Kerem kin. Spas birê me Têmûr, rojxêra we hemû ka Êzdiyê me yî Moskowê kekê Tamas her doste û hevalekî guhdariyê bike. Ez hîvî dikim rewşa we baş bê bi taybet niha ev demeke gelekî nexweş derbas dibe çi li Ermenistanê çi li Rûsya çi li welatê dî ez hîvî dikim hûn hemû jiyaneke xweş de bin vê demê. Apê Mîrza bi rastî cara ewil wextê quba ewil çêkirî 2012 yanî ji min re ciyekî şerefeke mezin bû me ew însana nas kir ji ber ku di nava wextê em tev delegasyona civata ruhanî hatine Ermenistanê ji bo xatirê pîrozkirina quba ewil ya Êzî Ew tiştê ku wî kirî, ew dîtina wî, vizyona wî ya heyî ji bona komkirina Êzidiya çi li Rûsyayê, çi li Ermenistanê, çi Êzidiyê dewr û berê welata bigihîne hev û din, yanî bi rastî dûrbîneke zehf mezin bû. Heke niha em carekê vegerine ser rewşa Êzidiya û têkiliyê nava Êzidiya hûn zanin ji ber ku Êzidî li ser van fermanê derbasbûyî ne çi sedsaliya nozdeh de çi tîva bîstê de Êzidiyê koçber bûyîn berû Ermenistanê yan piştî Sovyetê koçber bûyîn bo welatê Rûsyayê yan jî Êzidiyê ku li Iraqê mayîn yan çûne Ewropa. Êzidî gelek hatibûne perçekirin ji ber wê kê nasîna miletê me bi hev re gelekî zehf kêm bû û em zanin jî ku ji ber ku em miletekî yanî zehf kevnar in lê gelek prensîp û tiştên modern li nav Êzidiya de kêm bûn. Yanî miletê Êzidî meselen gelekî miletekî xêrxwaz e, her tiştekî rewşek hebe bi hawariya hev û din de tê, lê heke tu bêyî ser aliyê teknîkî de berî niha meselen li cem me çênebûye kesekî mirîd î ku mifayê wî î madî pera qazancê wî jê tune bê herre qubekê li erdekî çêke. Niha ew qub û ziyaretê heyn li meselen li Iraqê, li Kurdistanê yan li Tirkiyê yan li Sûriyê ev qub û ziyaretê kevn in. Tê bîra min wextê cara ewil em bi Mîr Tehsîn û Babê Şêx û grûpa delegasyona Iraqê ya Civata Ruhanî em hatine Ermenistanê em tûşî problemekê bûn wan Civata Ruhanî digot ev ciyê qub lê hatî çêkirin Gotî meselen ne ciyê nîşanek yan silavgeheke kevn e. Hûn hemû zanin yanî bav û bapîrê we jî ji aliyê Serhedê wan hatîne ew ciyê ku ziyaret lê heyî nîşangehê kevn in ê emrê wê 500 sal, 1000 sal, 2000 sal, 3000 sal weke Lalişê. Vêca pirsiyarek hebû civata ruhanî digotî. Em ê çawa qubekê li erdekî qebûl bikin ciyekî kevnî dînî lê tune bê. Meselen hûn zanin li Ermenistanê û ciyek hebû ciyê her du qewela emrê Xwedê kirî wextê li tîva bîstê de hatîne wê derê emrê Xwedê kirîn tawus anîn. Bes ciyekî wisay pîrozî meselen ê Şîxadî yan Şêx û Bekir yan Şêxmend yan Şêx Hisin ciyekî wisa tune bû. Lê bi rastî wextê nîqaş zehf hatî kirin danûstandin tev ma Mîrza hatî kirin Yanî ew civata ruhanî jî, grûpa ji Iraqê jî hatî ya ji Ewropa jî hatî, hemû gehiştine wê qenaetê. Ew tiştê ma Mîrza kirî tiştekî wisayî pîroz e ji ber hem Êzidiya jî digihîne hev û dinê, hem kare Êzidiya Ermenistanê bigihîne hev û dinê, hem kare Êzidiya bi xaka wan ve, bi erdê wan ve û bi çanda wan ve, bi kulturê wan ve girê bide û hem jî bive rojeke pîroz ji bo xatirê Êzidiyê hemû dinyayê Werin Ermenistanê hev di bibînin ew êzdî Ermenistanê. Ez dibînim ev pêng ev ev gava ma Mîrza kirî gaveke gelekî pîroz bû kete dîrokê de ez tim dibêjim ne wekû yanî bawer dikim di wan 500 salê derbasbûyî de kesekî wisa nêfê zîdiya de çê nebûbû weke ma Mîrza Tiştekî wiha bike ji cem xwe û ew qazanceke wî jê tune ye. Kesekî mirîd e, biznismanek e li Rûsyayê ye, karîbû halê wî li halê her kesekî tiştekî bike û wî civateke xweşik peyda kir. Em zanin Êzidiyê Ermenistanê û Êzidiyê welatê Qefqasya wan bi rastî hûn neviyê wan mêrxasê serê xwe ji bisilmanetiyê û xerabiyê re neçimandî we şer kir We welatê xwe bi cî hîşt, gund bav û bapîrê welatê xwe bi cî hîşt ji bo xatirê vê kultura xwe bihêlin. Ew tiştê ku Êzidiyê Qafqasyayê bi dest xwe vehênayî, çanda Êzdiyatiyê, zimanê Êzdîkî, çanda Êzdîtiyê eva 120 sal hinek ji wan belkî 170 sal nav xwe de hîştîn, tiştekî gelekî pîroz bû. Heke em bizanin miletê piçûk wextê penaber dibin, çina erdê dî winda dibin. Lê Êzidiyê Qafqasyayê, Ermenistan û Gurcistanê wan ew çanda xwe hîşt. Niha îro ev ev 50 sal e zarokê we, neviyê we li Rûsyayê jî çêbûne. Miletê Rûs çendî mezin e jî çar neferî Êzidî li wê derê hene. Hûn bi zimanê we yê min çêtir e. Ez li nêv welatekî hemû Êzidî de rabûme. Ev tiştekî gelekî pîroz e. Ez bawer dikim Ma Mîrza ev gava destpêkirî Ew pîroziya bav û bapîrê wey kirî, ew mêrxasiya bav û bapîriyê we kirî ji bo xweragirtinê, mayînê, ewî ew mayînawa û ew ziyareta li wê derê çêkirî sekinand. Wî gelek gavê dî jî hebûn mixabin heke emrê Xwedê were em dibêjin emrê evdey betal e û çû rehmetê berî çar sala hezar rehmil gora wî û hemû miriyê Êzîdxanê yê hemû welatê dinyayê bê. Wî dixwest rojekê Êzîdiya jî hemûka tev hev kom ke, konferansekî mezinî dinyayî çêke ji hemû Êzidiyê hemû welata re ji bo xatirê gavê Êzidiya bike. Ma Mîrza û hûn gelek ji we ev ê hazir jî belkî tev wî Wextê ku fermana Şingal çêbû, ferman li ser Êzidiya çêbû sala 2014 de cara her ewil ê bi hawara Êzidiya ve hatî piştî çar roja xwe gehendîne Şingalê, xwe gehendine Lalişê û komek ji Êzidiya re kir. Tam bêguman hûn ev ê di rûniştî gelek ji we belkî hûn hemû jî tev wê komekê bûn. Ew sê çar heval hatin Tîlman bûn, hinek birayê dî bûn hatin seredana Şingalê wan kirin. Ez dibînim Ev tiştê, ev kultura ma Mîrza çêkirî, ew sax hîştin nav me de heta dinyayê, lê dîsa jî ew têkiliya biratî û hevaltî nêbêna Êzidiyê hemû welata, çi ê Sûrî, çi ê Tirkî, çi ê Ermenistan û Rûsyayê, ew biratî û ew hevaltî zehf qewîtir kir. Em, ez hîvî dikim em hemû jî karibin li ser wê berdeman bin. Gelek gelek spas ku we îro mêvandariya min kir kekê Têmûr mixabin tu çendî jî bêjî kêm e bi heqê apê Mîrza û ez spasiya hazirbana dikim hîvî dikim guhdariya we jî bikim. Gelekî spas kekê min, gelekî spas ku hûn beşdarî programê bûn. Rastî jî em çiqa jî behsa Ma Mîrza bikin hilbet cê xeberdanê dîsa heye ji bona çê jî em îro vira kom bûne. Xizmet qebûl. Kekê min em se bêjin wekî axaftina xava pêş hat birêz Mîrza Dineyî xaxa xelatgirê Avrorayê ye. Her wisa jî xizmetkarekî Êzîdxane bona çem razîbûna xwe wê tînin. Dîsa em beşdarî ser rêka înternetê tevî birêz Tamaz Dasinî axaftina xwe pêş bînin. Kekê Tamaz, hilbet hûn jî kesek bûn ku tev Ma Mîrze we kar kir, xebat kir, xizmet kir em dikarin bêjin nek tu kar. Ka kerema xwe hûn e çi bêjin ji bo bîranîna Apê Mîrze, herwisa jî ew kar û xebat çi wekî hatiye kirin? Zaf we razî me ji bona teklîfkirinê. Ez jî çayêja kekê Mîrza got, ez hemû endamê vê stûdyoyê de na îro kê wira amade ye, ez gişka silav dikim û wisa jî kekê Mîrze û hemîka hemû gudarvanê dûrtîtinoka Laliş TV. Sisê çirya paşin sala 2019 caveke nebxêrê nava tevaya dinyayê de bela bû wek apê Mîrze emrê Xwedê jiyan bî. Gelek miletê me kete nava xemgîniyê de. Rast e, gava dinê kekê Mîrze Dinayn got, got wekî 500 sal qala wan qut û nîşanga û ziyareta kir dewleta Iraqê û wisa jî Tirkiyeyê li lê telebext ra sala 1830 bariya min wan sala bû wekî Êzdiyê pêşê hatine Sovyeta berê hatine dewleta Ermenistanê wira hêwirî. Lê wan sala da em bêjin hûn baş zanin wekî hedûd hatibûne dadanê de. Em ne haj Tirkiyeyê hebûn, em ne haj Iraqê hebûn, me wekî sûretekî em bêjin sûretekî Tawusî Melek bû yan nîşangek yakî ser sûretek ber destê me kete em gelekî şa dibûn, me digot gelo eva ku ye. Hedûd hatibûn dadanê de. Lê nava van sedsaliyê derbasbûyî de civaka me em bêjin tifaqa şêwra berê de ew şêx û pîrê me, talibê me, ew xandevanê me wana gelekî hîmekî baş çêkir. Em bêjin qerarekî gelekî baş hate dayînê de nava tifaqa şêwra berê taybet Ermenistanê wekî me karibûye çanda xwe, qerarê xwe, zimanê xwe bedew heta roja îro me parastiye û me xweyî kiriye. Remetiyê Nemir apê Mîrze, Mîrzê apê Çolo yek ji van mervê hêja û zane bû. Rastî jî îro ewî çi jî kiribû ji bona miletê xwe, ji bona gelê xwe. Gava dinê kekê Mîrze qal kir got wekî gelek hebûn wekî şikir hebûka wan jî heye lê gelek dereqa vê yekê de nefikirî. Quba Sultan Êzîdê Sor em bêjin sala 2012 watê hate avakirinê dewleta Ermenistanê pişt ra sala 2014 jî dewleta Gurcistanê hate avakirinê de. Lê Quba Sultan Êzîdê Sor dewleta Ermenistanê hate avakirinê de eva şabûnekî gelekî gelekî mezin bû ji bona miletê me. Helbet pareke Êzdiya rehmetî apê Mîrze nas dikir. Bi riya apê Mîrze, Mîrzê apê Çolo, gelek miletê me dergeh hatine vekirinê de hatin ji dewleta Iraqê, Tirkiyeyê, Sûriyeyê em nêzîk va nasiya me tevev çêbû. Kê mirovê xwe dît, kê heleqetiyê xwe tevewî çêkir, kê em bêjin xwedanê wan wekî wir bû, gelekî şa dibû. Şabûnekî gelekî mezin bû nava cemaeta me de. Çimkî eva quba yekemîn bû. Bira Xwedê xizmeta gişka qebûl ke, heta roja îro jî dewleta Ermenistanê be, Gurcistanê be, wan dewleta kî derê miletê me jiyan dike, dîsa em girêdayî wan ocax û ziyaretê qapiyê şêx û pîra danin. Dîsa em diçine bermal ber ber wan ocaxa, bermaliyê wan jî hene. Em dîsa dawa û dirozgê xwe wana dikin. Lê îro wekî ew qub hat avakirinê de ew qub miletê me kubar kir. Bi miletê me kubar kir wekî me got helbet îro qub wekî hatine avakirinê de dêmekî wê bê xayîkirinê dîn, wê bê xayîkirinê ziman, wê bê xayîkirinê çand û gelek pirsê mayîn. Em dikarin bêjin wekî remetiyê apê Mîrze bûbû pira navbera hem Êzdiya hûn jî miletê em bêjin Ermeniya û miletê mayîn. Belê gelekî rast ne kekî Tamas ku wadê xwe we dît beşdarî programa me bûn. Helbet em çawa me got say jî cemaeta me vir hazir e. Em niha jî derbazî stûdyoyê xwe bin. Xêratina cemaeta xwe bikin. Çawa me destpêkê de jî got em îro kom bûne bîr bînin maqûlê qurna 21 rehmetî Apê Mîrze. Helbet gelekî çetin e ku em bêjin bona behsa Apê Mîrze bikin xeber din bi nebûna wî balku ew timê tevî me ye. Timê hebûna wî hazirbûna wî nava Êzîdxanê de wê hebe bê kar û xebata xwe. Behsa çi jî em ê bikin? Ka em dest pê bikin şêxê min, Şêx Zayil. Mîkrofon jî bal we ye. Hûn xaxa her sajî şêxê malbatê ne û gelekî baş tevî Apê Mîrze nas bûne. Kerema xwe dikarinekî behsa Apê Mîrze bikin. Ker û kar û xebat ku wekî Apê Mîrze anî çi emek da bona Êzdiya? Kerem kin. Kerema Xwedê te re be Têmûrcan. Silavên tamiya milet re ne. Xwedê me milet Êzdî bêyî hev neke. Bêyî Êzdîtiyê neke, bêyî qerara dînê me neke. Maqûl Mîrze nava miletê me de hate kifşkirinê, milet ew qîmet dayê da, ew tîtila maqûltiyê dayê da sava kar û xebata wî, sava kirina wî, sava temî û şîretê wî. Kirina Maqûl Mîrze ji sava me me gişka bi eyan e. Hêja Mîrze jî got, wekî çend sal e nava me de ziyaret nehatibûne çêkirinê. Me inda dikir, ziyaretê me dihatine xirabkirinê jî. Lê berî ewlin wekî hîmê ziyaretê hate danî, pê wira milet heşyar bû. Miletê dest pê kir xwe yekbûnê girt, berba miletê xwe, berba dînê xwe girt. Vegeriyan. Çimkî em topa dinê bela bûn. Bûne mînenî maleke çilmalxê. Lê wextê ziyareta Siltan Êzid hate avakirinê, ziyaret li ser navê Melekê Mêra Ereb Mêrê Dîwana Şîqê de hate avakirinê, Laliş TV hat. Ew pirra me û kirina wî gelek e seba miletê me. Milet borcdar e îro wekî bîr bîne. Çar sal pêş de ev ê rojê seba miletê me giştî hez rojeke heznî bû. Mileta gişt milet gişta koranî xwe de danî. Gişka reml ji re dixwast. Bira Xwedê bide xatira navê xwe, xatira qedrê xwe. Kirina camê re deya neçe. Kirinî wî gelek in seba miletê me. Bira milet xweş be. Em îro bîr tînin, îro kuraniyê xwe de tînin. Bira Xwedê bide xatira navê xatira qedrê xwe. Yê mînanî Maqûl Mîrza gele hebe nava me de, gele me lazim in. Xwedê min bê te neke Têmûr can. Malî ava gelekî razî ne ku îro vir hazirin stûdya me de. Pîrem kerem ke tu jî wek dîsa çawa me behs kir her ser jî tirêqê malbatê ne pîrê malbatê ne û ev tevgera ku sala 2012 de dest pê kirî hetanî roja îro dimaşe nek tenê behsa avakirina ziyareta yan Laliş TV û rêxistinên civakî her wisa jî Mam Mîrze gavên hê mezin dixwast bavîte. Çawa kekê Mîrze jî axaftina xwe de pêşanî Armanca wî ew bû ku rojekî tivaqa Êzdiyên temdinyayê bibîne. Gelo çiqasî ve û armanca wî hate serî û çawa em dikarin bigihîjin ser wî nêtî? Roja we xêr e temaşevanê hêja. Ez Pîr Miraz ji Ermenistanê hatime Rûsyayê. Çapîrê vê malbetê îro sisê meha 11 rojeke xemgîn e, rojeke bîranîn e seva Ma Mîrze. Eva roja ev roje wekî her êzdîkê me vê rojê dikine bîra xwe. Me indakir merivekî nav û deng yê ku kar û xebatê wî seva miletê me gele hebûn û gele kirin. Helbet îro ev roje wekî gelek gele êzdîxana me îro xizmet kirine, serxetê bûne. Wana jî îro seva rihê Ma Mîrze xelqê Iraqê Şemsanî wira to bûne, xizmet kirine, xêr dane. Kê çi seva evê rojê kiriye em borcdar in hê bikin çimku Apê Mîrze kirin û xebatî wî seba miletê me gelek in. Bila rehma Xwedê lê ve, mekanî û cinet ve. Divê dinê bibî berbihişt, gerî zanibî te çi pey xwe hişt. Divê çî te heye ew ne ya te ye, te çi kir ew para te ye. Helbet Apê Mîrze pey xwe pira dostî hişt. Apê Mîrze fikra wî qenc bû, qaba Êzdî çêkir, navê Êzdîxanê topa dinyayê bela kir. Piştî wê yekê fikra Nemir Apê Mîrze disa jî qenc bû, ew ê qaba hereft melekê rukunê çêkir, navê Tawusî Melek anî pêva kir, Êzdîxane çi dibêje? Divê Apê Mîrze te çi kiriye negotiye bes e, ew ê dinyayê bimîne ese. Bira rehma Xwedê rihê Apê Mîrze ve serê malbetê xweş ve em silavê xwe Êzdîxanê re dişînin saeta cimeta me xweş. Gelekî razî me. Malê ava gelekî razî ne pîrê min wisa jî xizmeta wê qebûl be. Em bêjin ku em gelek cara behsa Mam Mîrze dikin wek kesekî kê kar û xebat pêşdarnî lê sa jî gerekî bê gotin wekî behsa Mam Mîrze em dikarin bikin wek xandevanekî Êzdiya û rewşenbîrekî Êzdiya balku peyxa zêdetir dehan Kitêb û defter hîşt kî derê behsa. Avakirina ziyareta her wisa jî behsa ew rêça ku hatiye ku derbas bûye dike. Em bêjin her wisa jî wekî ew defterana gelek cara hatine tercümekirin ser zimanê êzdîkî bi xizmeta Temûrê Xelîl kê jî nihaka dîsa bi rêya înternetê wê pê fikrê xwe parve bibe. Mîrzayê Çolo yek ji wan kesan e ku pey mirina wî re jî mirov her rû bîriya wî dike. Ewî karekî mezin kir bona miletê xwe, bona dînê xwe. Ne wek bazirganekî ku perê xwe dikine karekî bi hêviya ku wê piştî du sê salan perê wî derkevin ew jî du qat sê qat. Ewî temamiya jiyana xwe Hebûna xwe kire kîsê milet. Ziyaret çêkir, di ziyaretê de gelek heykel, heykelên kesên bi nav û deng, qube û ev hemû diyarî miletê xwe kir. Îro her ro bi dehan, bi sedan kes Wê ziyaretê diqesidin, şîn û şayê xwe li wê derê dikin. Ez dixwazim bêjim ku bona bîranîna Mîrzeyê bira zindî bimîne, em gerekê hinek karên din bikin. Ez pêşniyar dikim ber kurê wî Hogirê wî, hevalê wî, pismamên wî ku heykelê herî mezin li wê ziyaretê gerekê heykelê wî be. Pêşniyareke din ê jî ew kitêbên wî ku heta niha nehatine tercmekirinê ji ermenî gerekê bên tercmekirinê û weşandinê. Min bi xwe du kitêb tercme kirin kitêbên Mîrzê Çolo. Yek ji wan ev e û yek jî li Duhokê çap bû me nav Êzdiyên Şengalê de belav kir û hem bi tîpên latînî hem bi tîpên erebî. Pêşniyareke min e din ê ew e ku Du kitêbê wî mane ku ji ermenî nehatine wergerandin yek ji wan ev e. Kitêbeke gelekî delal e û bira tu kes nebêje ku kitêb nayne xwendinê, xelk nagihîje. Eva dîrok e, wê dîrokê de bimîne pey sedsalî re hinek ilmdar, zane, Hinek êzdî wê rabin bêjin ku xwedî xudanê me hebûne, çûne gundê Ûsif Begê û Cangîr Axa dîtine, ava kaniya ku wana jê vexwariye wana jî ew av vexwariye, xaliya wî gundî anîne kirine bingeha ziyaretê de. Bira rehmeta Xwedê Birayê me be, em hêvî dikin li wê dinyayê ruhê wî ve eyan be ku em çiqasî ji wî hez dikin û ew karê wî kir wê bi salan bi sedsalan bijî. Rehmeta Xwedê lê be. Belê em berdewam kin programa xwe, razîbûna xwe birêz Kekê Têmûr Têmûrî Xelîl dikin, hin bona kar û xebatê hin jî bona axaftinê. Kerem kin, keko hûn jî dikarin ji bo rahmetiya Apê Mîrze gotinê. Rojxêra cemeta me tomeriya miletê Êzdîxanê ez dibêjim gelê bira. Em gele tişt dikarin bona Mîrzê Nemir bêjin. Gele tişt. Kernê di wî ne têne endakirinê ne jî têne vîrkirinê bona miletê me gelê bira. Zaf tişt merî dikare bêje. Lê ez ênekî kim bêjim bira Cê Mîrze cinetî ve rehme ruhê wî ve. Ewî tiştekî se kir wekî milet gi gihîşte hev, bû yek. Bû yek. Tenê gumana min dimîne wekî milet pey wê pirsê here, pey wê derecê here, ewî çi kir qatî wê bin. Gelî bira, tifaqa mezin me re lazim e wekî em evê rojê, her sal evê rojê xwe re hesab kin ziyaretî. Wekî em rast Êzdî miletê Êzdî. Mîrzê Rehmetî çi kir em evê rojê nava xwe de têne rojeke ziyaretê kilêwre. Ez rehmê dixwazim isa jî cimeta me tomeriya miletê me temamî re îro rojeke çadvê. Ew e rojeke kifşê gelî bira bira bîr nekin evê rojê. Zav razî me bona çadvê Lalişê bona avê cimetê kişi tomerî. Bele. Malê ava Xwedê siheta baş bide we. Ka mîkrofon dikarin derbazî cem kekê Armên bikin Armênê Apê Îşxan. Hûn jî serçav re hatine. Me gelek cara helbet a programên başqe başqe jî axaftinê de behs kiriye bona kar, xebat, çi wekî ma Mîrze pêşdanî. Lê helbet em çiqas jî behs bikin cê gotinê heye û zêde me dixwast fikrê we bibîsta ka gelo em îro çiqasî ve xwedî derdikevin ew pirsî çi wekî ma Mîrze pêşdanî û helbet çi gerekî zêde bê kirin. Serçava re ez ya pêşe gelekî û razî me ku îro vê derê ez hazir im. Û berî her tiştî min dixwast bigota ku ez şêx û pîrê me yê qedirgiran kêvira hazir ez destê we radimsim û bo min tiştekî mezin e wekî her tim Tiriq Mala Hediye kêleka Mirîdxanê ye. Û eva carek jî dide îzbatkirinê Mezinbûn û girîngbûna Apê Mîrze nava miletê Êzdîxanê de û ber ku Apê Mîrze her tim û her gav xizmeta miletê xwe bîye, xizmeta Êzdîxanê de bîye û Nek eva 5 sal yan 10 sal berî vir de ez tê bîra min 30 sal berî vir dema student bûm min dixwand Apê Mîrze min çend cara dîtiye û gelek şad dibû gelek şad dibû wekî student û xwendevanê Êzdiye hene vê derê Moskowê de û gelek dixwast wekî Tîva xwendevanê me, miletê me hê bêtir gelek be. Û wê derê ve tê bîra min milet heziya Apê Mîrze nek mesele bêjim min bihîstiye pê xeverdana min pê çavê xwe ji dîtiye û helbet îzbatiya vî her tiştî karê Apê Mîrze ne nava miletê me de. Û bê şik ez bêjim û ez bar dikim hûn ji min re qayîl dibin wekî navê Apê Mîrze û her tim û her gav wê bimîne navê Êzdîxanê de wek wek navê navê mêrxasê me Wusif Begê Hesnê Hewêrî yan Dewrêşê Evdî û wisa jî navê Apê Mîrze em dikarin bîne rêza van maqûl û mêrxasê me. Û min gelekî dixwast wekî ev karê Apê Mîrze kîjan wekî hatine kirin bibe wek mêsîncek bigihîje her karmendekî yan dibêjin bîznesmenê me Êzdiya û nek tenê karmend disa jî her kesekî Êzdî bibe mêsînc me her kesekî re wekî û her tim em bikaribin pirsekî bidine xwe. Li gelo me çi kir sava miletê xwe? Me gelo çi kir wekî miletê me gavekî hê bêtir pêş de here? Ez bar dikim eva mêsînceka here mezin e wekî bira gihîştiye me û eva tiştekî gelekî girîng e. Û rastî jî Cem Mapê Mîrze ez dikarim bêjim şexsekî unîkal bû çimkî çi çi curey Cem Apê Mîrze hebû ham milethezî, ham xîret û eva gişk hev re pê fînansa Apê Mîrze karibû ew çi fikrê wî hene bigîne bigîne cî û em pê çavê xwe îro divînin kirinê Apê Mîrze û ez gelekî bihar im, gelekî bihar im, gumana min heye wekî Apê Mîrze her tim wê bîra her kesekî de be. Û kirinê Apê Mîrze tu car wê neyên bîr kirin. Bele. Malê ava Xwedê saeta baş bide we gelekî razî ne îro vira hazir in. Belê temaşanên hêje cemaeta hazir çawa me got ser xetê dîsa cemaetê berjdar be bi axaftina xwe niha jî ji Almanyayê Şêx Merwan bi xeberdanekî ve wê pêş bê piştra jî em ê programa xwe berdewam kin. Ez Merwan Şemsanî me ji gundê Boza bîrhatina Sêyî meha 11 hezar rehme li Mam Mîrza bit înşallah ciyê wî cennet bit me ji xwarin wa berhev kirî bi xêra Mam Mîrza û gelekî memnûnî ji birayê Teymûr Laliş TV. Kaderek Ruslan Xosam. Прискорбно говорить. Gelekî dijwar e bo min çawek bîranîn xeberdim bona Mîrzê Çolo. Ew merîke kê pey xwe gelek tiştê qîmetlû hîşt. Xwestina wî ye lape mezin ew bû wekî ziyaret bê çêkirin û yektiya milet hebe. Armanca wî hate sêrî, ziyaret çêkir û wisa jî gelek kar û xebat kir boy tivaq û yektiya milet. Bi şexsîtiya xwe ve gelekî teşkîldar û serkêşekî baş bû hemû pirsa da. Wisa jî ev wadê çetin de zêde lazim e em yektiya xwe çêkin. Ferq nake ermenî yan êzdî me timê jî biratî kiriye em kêleka hev bûne. Û pêwist e em tim bîr bînin kesê mînanî Mîrzê Çolo. Bi rastî jî ciyê wî gelekî tê xanê. Carna min tirê wê naga min re têlêxe û em ê biaxivin. Ez heta niha jî heviya têla wî me. Ew gelekî merîkî dilrem û baş bû. Ez remê wî re dixwazim. Şinarkalçın. Belê cimata hazir em berdewam kin programa xwe çawa me got gelek kesê bixwastana îro vira hazir bûna lê hilbet mecal jî çênave gelek kes jî dengê xwe bi rêya înternetê wê me re parve bûn dîsa em beşdarî ber bi Almanyayê bin ka binêrin kê beşdarî programa me be piştre jî em ê berdewam kin. Em xêrhatina Laliş TV dikin îro sê 11 2023 weke îro roja îro apê Mîrzayê Çolo çû ber dilovaniya Xwedê. Xwedê Tawisî Melek birehmîne û îşele cihê bihişt be û çi nexweşiyê nêne pêşiya malbatê û serê malbatê îsax be û serê hemî Êzidiya îsax be. Apê Mîrzayê Çolo ji kîsê hemî Êzidiya çû ne ji kîsê malbatkê tenê çû ji hemî Êzidiyê cîhanê çû. Û apê Mîrzayê Çolo, Xwedê bikim her xweşmêrê weke apê Mîrzayê Çolo dê me Êzidiya de hebin. Û apê Mîrzayê Çolo destê me hemiyan gihande hev û din, sihet û qewetê wî xweş bin û Xwedê û Şêşims birehmîna û Rebbil Alemîn bikim cihê wî bihişt ba û serê malbatê sax ba û serê hemî Êzidiyayî sax ba û cage din jî bi xêrhatina Laliş TV dikin, supasiya Laliş TV dikin, vî dengê me de Êzîdxanê hemiyê û em supasiya Laliş TV dikin. Belê dîsa em bizvirin stûdya xwe. Keke Cindî. Û serçara hatine bernama me, helbet me gelek behs kir, rehmetî Apê Mîrze çi kar kiriye, çi xebat kiriye û hergem hezar derbî jî biweklin dîsa cê gotinê heye. Li helbet me bixwasta hûn hinekî behsa wî şexsîtî bikin erê. Xaxa çawa bû, dikarin hinekî behsa ma Mîrze bikin emir de çawa bû? Mîrzê Çolo ana Sovyetê de Ermenistanê xwendîbû, înstîtût xilas kiribû, xulqa bilind dabû. Telebextiyê re wexta Sovyet hejiya, Mîrze hate vê derê. Hate Ursetê. Tevî hevalê xwe xebat danî, kar kir. Texmînê ez dikim ez zanim hingê çend malbet cem Mîrze dixebitîn. 700 malbet em bêjin mal hebû wekî pêncmerî şeşmerî bûn. Cem Mîrze dixebitîn, kar dikirin. Pey hejandina Sovyetê re temamê desteng bûn. Gelek Ancak hatûne vê derê xwe giyanûnê da xwe hatûne ber bextê wî. Nav de hebûn Ermenî çi êzdiyê bixwasta xwastina wî gelek hebû wekî êzdî bên. Koma xwe merivtaya xwe ve sava xîreta xwe temam topî serev kir. Cuwer kir, xebat dayê, tevat dayê. Serî ne tenê ew e wekî xebat hebe. Hêja Robert xeber da. Robert Xaxa generalnî direktorê xebata wî bûye hingê de heta roja îro. Hemî şîretê wî timê cem Robert bûne. Xaxa gelekî merîkî laqirçî bû. Gelekî merîkî laqirçî bû. Ne tev hemû medya zanibû kî derê çi dibêje. Pê ewê kirina xwe ew 700 malbetê cem dixebitîn. Wana ew wisa bê mene his kir temama jê re got Maqul Mîrze. Serî ne ew ewa heta berî çêkirina ziyaretê. Ew ez dibêjim 30 sal pêş da. Temama jê hez dikir ça maqûl Mîrze. Xweyîkirina wî, rabûn rûniştandina wî, xeberdana wî, pirs û derecê wî temam yê maqûla bûn. Sava wê derê ew ê cemaetê heta roja îro jî çi miletî hevin koraniyê xwe de tînin remê jê re dixwazin. Maqûl Mîrze gelekî dişmîş dibû, ber xwe diket. Wekî çira miletê başqe de heye bawerî hene şex ziyaret li nava miletê wî de tune. Berî ewlin carekê dida çû hat çavê xwe dît û şêwr kir wekî gelkî destê ruhaniyê pê qirara rê rizma êzdîtiyê û pê qirara dînê Şerfedîn ziyaretê çeke Êrmenistanê. Û dîsa dixwazim bêjim wekî cimat zanibe ewî karibû ziyaret vir Moskvê çêkira, gelecî çêkira. Çû Gêrmanyayê Hanoverê wê derê xwelî jî hildabûn wekî here wê derê çêke. Lê ew berî ewlin çimkî xwe xwe xwendkar bû fikarê wî zêde bûn nekî hemû merî. Digo wekî Germanyayê yanê Rûsyayê wekî milet êzdî ça qebûl nakin. Ez nikarim wê derê ziyareta êzdiya çêkim çimkî wê qebûl nekin ça ziyareta êzdiya. Lê Ermenistanê dest xwe de qebûl kirin milet êzdî qerara dînî her û kem em nas kirin ewî bê mane wê derê çû ziyaret danî ziyaret çêkirin. Talebextiyê re Xwedê gelekî em şa nekirin. Tîba 1919 sisê Noyemberê ji Germanyayê caweke nexêr hat nava miletê Êzdiya. Nava miletê Êzdiya wekî Mîrze çe Ramê. Temamiya miletê Êzdî topa dinyayê. Malê xwe de heznî bûn, korayî xwe re danîn û Ram jê re diastin. Ewa me çavê xwe dît. Bila Ramo şîqadiya rayî be. Maqul Mîrze sava me Kirinê wî, pirsê wî, şîretê wî, temiyê wî, rabûn rûniştandina wî ew e saxe nemiriye. Ew heta em ê hene wê tevî me bimîne, temî şîretê wî, gilî gotinê wî. Û ev ê jî we re bêjim ne pirseke veşartine, wekî cihalek ber bi çav bû, hez dikir, dixwast pêş dihere şixla xwe de, emelê xwe de, Mîrze Esse yêqîn gac dikirê, naşiya xwe didayê û alîkarî didayê çiqeyî karîbûya. Mirze miletê xwe gelek gelekî hez dikir û milet jî da kifşê wekî vê mane ewana jî cawa Mîrze dan wî corekî çiqasî ewî milet hez dikir milet jî qasî ew hez kir. Maqul Mîrze maqulê vî zemanî bû, maqulê vê qurnê bû, bira rema şîxadî rayî be, cêwî cinetî be. Rayê bihişta Şîxadî da ve. Malbeta wî rûniştiye, cem wî farqî tune bû. Malbeta wî ye digo wexta Êzdî ye Êzdî ye farqî tune. Birayî baş be Êzdî ye birayî baş be ser çavê min qebûl dikir. Û baweriya te Xwedê heve camêrê êsa êdî wê tune bin. Heyf. Bele. Malê ava Şêxê min em gelek cara kengî behs dikin gelo Êzdî Xanê çiqas qîmet kir. Ew kar û xebat çewekî Apê Mîrze aniye zêde tişt ne lazim e tenê şîna Apê Mîrze bivînin hemû tişt ber çav e. Hezara merî ji qulbê dinyayê çar qulbê dinyayê hatine Ermenistan wekî xatir ji maqûlê qurna 21-ê bixwazin. Her wisa jî ew xêr û xêrat wekî ji Lalişa Nûranî hetanî Kanada û Amerîka ku me nizanbû Êzdîxanê jî heye, ewî rojî xêr û xêrat dan. Bira Rema Şîxadî Apê Mîrze sa jî mêriyê Êzdîxanê gişka be. Kekê Sûrîkûn jî ser çav re hatine. Helbet gelo zêde kirin tiştekî ser axaftina me. Em çi bêjin îro eseb bîranîna Apê Mîrze ye. Em lê bîr tînin zindî. Erê Temûrê bira, ez ji berê ewlin razîbûna xwe we tînim tên birê min. Wek we îro min tevkîl kiriya di me vê programê de. Bira re me re Apê Mîrze be. Bira Xwedê ew emekî ew keda wî kirina wî bira Xwedê deya nebe neçe. Bira Xwedê bikim bira kêmasî tune tenê bira zêdeyê be paşa pêk em zêdayî têkinê de. Zanî çi Temur can? Birê min eva ez 25, 24, 25 sala Ermenistanê mezin bûme. Min nedît rojek yekî xênî mala Adiya bez xêr em diçûne me qurbanek şerjê dikirine. Diçûn em rast xeber din ber dêra qurbanê xwe şerjê dikirin birê min. Ne eva îro bextewerî ke esa mezin e apê Mîrzê Remetî nemirî. Pera ke esa kere orta wî milet da qerareke esa anî hat ew ziyareta dan da çêkirinê da. Wekî şikir roja îroyên ra em hemû pirsê xwe ber ziyareta xwe ber ocaxê xwe dikin birê min. Bira rame rey apê Mîrze be dawa di rûzgê mala Adiya jî birê wî axretê ferzê wî ya bira ser xêr xêratê wî hebin esa jî ser malbetê hebe birê min. Em bona apê Mîrze rast e em weke emrî em zaf cihal in lê me zaf tişt sekîne me zaf tişt dîtiye em zaf dikarin xeber din. Apê Mîrzê Remetî çaxê emrê Xwedê hate ser da tê bîra min da wekî timamiya dinyalikê hêja tewgilî te xwe xwe ji got birê min ez disa diwekilînim timamiya dinyalikê de yek gund bû yek bajar bûn yê çi bûn xêr xêrat didan bira Xwedê ewan xêr xêrata jî qebûl ke ça dije bira Xwedê qismeta wan jî pê re qebûl ke birên bira Xwedê ber destê wan kêm neke. Em çi jî xeber din bona Apê Mîrze zaf hindik e. Em gerekê ewan pirsa hinda nekin pey paşmayê me wekî bizanbin ewa maqûla çi vê qurmê de hate kirinê de. Ez ewê malbetê re dixwazim xweşbextiyê kurê wî re serketinê Esa jî ez ê gilîkî bijim timamê Êzdîxanê re bira biza bira piştgoyê xwe re nebêjin. Wekî Apê Mîrze hemû tişt rê da vekirinê de halaka rê pêşa me vekiriye ne werên em nedine sekinandinê televîzyona xwe. Bira televîzyona me şikir roja îro em rûdinên çiqa êvar e em televîzyona xwe pêva dikin. Em hemû tiştê xwe pirsê xwe em pê evî televîzyona xwe zanê de rast e şêxê min. Bira Remerayê Apê Mîrze be, ew xêr xêratê çi ji wê bêne dayînê de, bira Xwedê qebûl ke, bira deha di rozgê ferzê wî ser hebin, bira serê malbeta wî, kuraptiya wî, zarê wî xweş bin. Em çi jî bêjin, em Quranî jî xwe re bînin bên, ew gişk dîsa ya me ye, Quranî jî ya me ye birê min. Bira Remerayê çi be? Malê ava gelekî razne ku îro hazir bûn. Bel cemaet hazir em carekî jî berê xwe bidin ber bi Almanyayê. Niha ka jî ser xetê birêz Têmûrê Hesen e bi axaftina xwe ve wê pêş bê. Kerem kin keko. Ez silavê xwe her kesî re dişînim. Îro çar sal ser mirina Apê Mîrze re derbas bû. Navê Apê Mîrze wê tu car neyê jibîrkirin. Navê Apê Mîrze bûye rûpeleke dîrokî ser dilê me hemû êzdiyan cî girtiye. Ji ber Apê Mîrze kesayetîkî êzdiyayî naskirî û navdar bû, merîkî maqûl bû. Kirinên Apê Mîrze ji bo milet gelekî mezin bûn. Merî dikare bêje Apê Mîrze dîrokeke zindî bû, ber çavê me hemûyan bû. Me hemûyan jî kirinên Apê Mîrze dîtin. Me dît xîreta Apê Mîrze wextê komkujiya Şengalê de, Ked û emek û cefê wî wextê avakirina her du ziyaretan de, fikrê wî ye mezin ji bo avakirina televîzrê û rêxistina evan hemû tiştana ber çavê me bû, me dîtin. Sed heyf îro Apê Mîrze ne nav me de, fikrê wî gelek hebûn, gelek tişt hebûn, dixwast ji bo milet bikira, lê mirin dinyayê nayê hildanê, qeder e, divê merî wê qederê re razî be. Ya sereke ew e merî kirinê Apê Mîrze bîr neke, ked û emekên hîştiye merî xay bike, hê pêşda bibe, hê dewlemendtir ke. Ji ber emekê mezinê me merî tu cara bîr neke. Îro dezgehên wan ava kirine em pê xwe rêva dibin. Îro ked û emek û cefê wan e wekî em îro serpiya ne û dîrokê de zindî dimînin. Şîretê wan in ji ber me bûne ders, divê em navê wan ti cara bîr nekin. Dîsa ez dibêjim bira Reme Ruhê Apê Mîrze be, Reme Ruhê mezinê me kişka be. Belê, cemata hazir sa ji razîbûna xwe kekê Têmûr Têmûrê Hesen tînin ji Almanyayê ku axaftina xwe ve pêş hat. Pîrê min. Helbet em razîbûna xwe wetînin ku wade dît îro tevî me programê de hazir in. Îro roja bîranîna ma Apê Mîrza ye, rojekî girîng e bona me gişka. Axaftina te, gotinê te dereqa roja îro kerem ke. Rojxêra cemaetê, îro em êziya gijî borcdar in, ew ne zehmet e seva me. Em borcdarê vê yekê ne. Çimkî Apê Mîrze gele seva miletê me kiriye. Em dane naskirinê. Ez xwe xwe Pîr kurê Seîd Pîrê Kemala gundê Mêvanderê dimînim. Hûn ê gelekî bibexşîn ez diveke segiliya zêde bêjim. Hayastanê de nîvê nîvê gele em nas nedikirin. Ez xwe xwe gelekî geriya me rayona de. Çaxê carna me digot em êzdî ne, digot êzdî Hayastanê hene. Li naga gele wede, gele wede. Vira ew raata û wan rayona çaxê wî çaxî digotin êzdî hene, ew xwe xwe divêjin wekî erê em pê televîzirê divînin, pê stûdiyayê divînin. Kirinê Apê Mîrze rast gelek in. Bira rehme gora Apê Mîrze be. Maqûlê sa bira gele hebin. Dîsa nederenge wekî kirinê Apê Mîrze pey re dîsa derbas kin, dirêj kin, bikin destê kêva çi tê. Bira rehme gora Apê Mîrze be. Gele gele hirmeta we jî razî ne wekî û em tev li vira kirine birî. Malê ava serçav re hatine. Cemata hazir hilbet evî dî çar sal temam dive ku Apê Mîrzê emrê xwe de cî anî lê em bîr tînin saxbûna wî, zindîbûna wî bal ku pê kar û xebat, pê ew emeka kîjan wekî bona miletê Êzîdxanê pêşanîye timê we bîra me de bimîne, herwisa jî gerekî bê şêkirandin, bê şêkirandin ji aliyê miletê Êzîdxanê ve.